Li Tirkiye bi piştewaniya Balyozxaneya Brîtanyayê û jaliyê kompanyaya rapirsiyê ya bi navê Rawest û Weqfa Derbarê Jiyanê de li ser ciwanên Kurd lêkolîneke berfireh hate kirin. Ev lêkolîne ku jaliyê kompanyaya Rawest û Weqfa Derbarê Jiyanê de hatine amadekirin, li Enqere paytexta Tirkiyê bi civîneke ku ji çapemeniyê re girtî hate parvekirin. Ji partiyên siyasî yên Tirkiyeyên weke CHP, HDP, Partiya Saadet, ji sazî û rêxistinên Kurd û yên nêzîkê hikûmetê beşdarî di wê civînê de hate kirin. Di derbarê vê rapirsiya ku li ser ciwanên Kurd de hatiye kirin de, serokê kompanyaya Rawestê ku navenda wê diyar bikirin, roj esîr Giresun da diyar kirin ku yekem cara rapirsiyekê ev qas berfireh li ser ciwanên Kurd tê kirin. û di encamên rapirsiyê de ciwanên Kurd êdî alozî û şer naxwazin û daxwaza çareseriyeke mayîn de dikin. Merdîn, Diyarbekir, Wan û Rihayê ev hat kirin. Ji bilî wê derên wekî Mêrsîn û Adana û İzmir û İstanbul jî ev lêkolîn hat rêve bin. Pirsên siyasî bigirin heya pirsên rojane me pirsên berfireh li wan kir. Vê rapirsiyê de tişta derdikeve berçava ya siyasî heya niha tezek hebû li aliyên siyasetnamedarên Kurd de jî datin gotin ciwanên Kurd radikalize dibin. Tişta rast tişta tersekiya wê dibînin. Yani tişta em dibînin ku ciwanên Kurd hingî diçin ji şiddetê ji dûr dikevin. Dîsa ji veqetandina Tirkiyeyê jî pişekî avêtîne paşgav. Lê dîsa em dikarin bêjne ku ciwanên Kurd her çi qas aliyê kulturî ve asîmîle bûyîbin jî li aliyê zimanê zikmakî de perwerdehiyê, zimanê fêrbînbûyîna Kurdî de daxwazek gelek mezin heye. Li gorî encamên vê rapirsiyê pêwendiyên malbatiyên ciwanên Kurd xurtin. Lê yên bi tenê dijîn jî zêde dibin. Ciwanên Kurd de torên medya civakî de popüler û çalakin û zêdetir bernameyên parodî û rêzefîlmên kenewar temaşe dikin. Her wiha li gorî encamên vê rapirsiyê, ciwanên Kurd ji bo perwerdehiyê berê xwe didin Ewropayê û di warê dahatûyê da jî kêm hêvîne. Serokê Weqfa Derbarê Jiyanê de Uluş Togul jî ku şaxê vê rapirsiyê ya Stenbol, Mêrsîn, İzmir û Edeneyê bi rê ve bir, da zanîn ku daxwaz û xemên ciwanên Kurd ji ciwanên Tirk cudatir in û her çi qas nexwazin zû bizewicin jî dixwazin bibin xwedî zêde zarokan. Sadece siyasi görüşlerini önceleyen değil. Ne tenê li ser nêrîna wan ya siyasî, diwarê civakî û çandî da jî me li ser ciwanên Kurd analîzek kir. Ciwanên Kurd ji ciwanên Tirk cudatir, zêdetir edalet û azadiya fikr û ramanan dixwazin. Wekî din, ciwanên Kurd jî dixwazin rewşa aborî baş bibe û jiyaneka aram, dahatûyeke baş û perwerdehiyeke bi qelîte bistînin. Ciwanên Kurd naxwazin zû bizewicin, lê belê zêde zarok dixwazin. Piştî civînê xwediyê Veşanxaneya Avestê Abdullah Keskin jî balkîşan ser bersivên ciwanan ya derbarê nasnameya xwe ya evil de û got di vê rapirsiyê de û li ser medya civakî encamên ji hev cuda henin. Resmekî reş û spî ê gencên Kurd, xortên Kurd, nûşên nû keç û xortên Kurd girtine helbet tevî ku zêde wekî sürpîz nebû jî lê çend tişt ji bo min pir enteresan bûn. Yek jê mesele dema nasnameya xwe nasnameya yekem çi ye xwekî Müslüman didê naskirin. A di duwa dîsa wekî nasname ekolojî yani hesasiyetên wanî ekolojî an jî mesele derûdorê polîtîk an jî medya sosyal de dema tutnerê mesele cinsiyetê din nexasim homoseksüel û kesê din falan wekû sempatiyek em ber we heye em li vir de wekû ferqa wan û gencê Tirkiye Di encamên vê rapirsiya ku li gel 1665 ciwanên Kurd rûbirû hatiye kirin de, di warê polîtîk de ciwanên Kurd piştî HDP her zêde dengê xwe didin Partiya Komariya Gel CHP. Her wiha di çavê ciwanên Kurd de siyasetmedarê herê popüler Selahattin Demirtaş û eleqe ji Ekrem İmamoğlu re jî heye. Li gel wê yekê ciwanên Kurd herê zêde xwe ji AK Parti û MHP û ji tundiyê dûr dixin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.